Pêngava çaremîn ya operasyona Xezeba Feratî, piştî rawestandina pazdarojan di şeva nehê Gulanê de careke din destpêkir. Hêzên Sûriya Demokratîk taniha hejmarek gund û zevî ji destê rêxistina Daişê derxistine. Li gorî jêderên leşkerî şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk di berdewamiya operasyona Xezeba Feratî de li Bakurê Reqayê di şeva borî de ji sê baskan ve ber bi cihên kontrola Daişê de çûn. Û bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewî dikarî bûn du gundên stratejîk û 17 seviyan kontrol bikin. Baskê yekemîn û yê duyemîn li Bakurê Reqayê ber bi rojhilat ve pêşve çû. Şervanên baskê yekemîn ber bi gundê Abdullah ve pêşve çûn û piştî şerrekî giran gund ji destê Daişê derxistin. Di heman demê de baskê duyemîn jî 12 gund ji çekdaran kontrol kirin. Û wiha her du bask piştî wê pêşketinê herêmeke bi firebûna 47 kîlometran çargoşe kontrol kirin. Ji aliyekî din ve baskê sêyemîn jî berê xweda gundê El Kubra yê li Bakurê Rojavayê Reqayê û şervanan li wir jî gundek û 5 zevî ji Daişê kontrol kirin. Jêderên leşkerî ji navhêzên Sûriya Demokratîk ragihandin gotin encama wan şer û pevçûnan de hejmarek nedîyar ji çekdarên Daişê kuştî û birîndar ketin. Her wisa hinçek û cebelexaneyên wan jî hatin desteserkirin.